Ji bultena nûçeyên Kurdî dem baş şopînerên hêja. Odeya Operasyona Hêrsa Zeytûnê dest bi pêvajoyê li Efrînê dike û di encamê de serkirdeyekî Cebhel Şamiye dikuje. Endamên Koma Sultan Murad dikevin gundê Saxir Obasî ya girêdayî bi devera Bilbilê li Efrînê û dest bi xebergotin û bêrûmetiya xelkê wê kirin. Di roja cejnê de artêşa Tirk nahêle ku xelkê Efrînê serdana gorên malbatê xwe bikin. Beşar El Esed nimêja cejnê li Mizgefta Rewda li Şama paytexta Sûriyê dike. Pêveçûnên giran di navbera Koma Til Rifat û Şedî Hemdo li bajarê Ezazê rû dide ku xelkê wê di rewşeke bizdiyayî de ne û di encamê de bazara navendî hate girtin. Bajarê Sqêlbiyê li parêzgeha Hemayê pêşwaziya nêzîkî 4000 penaberê ji bajarê Idlibê dike. Li Suweydaê lijneyeke danûstandinê hate amadekirin ji bo gotûbêjkirina pirsgirêka kesên hatine rivandin li cem DAIŞ'ê. Wezareta Bergiriya Rûsî 200 ji endamên asayîşa leşkerî ku li Sûriyê karê xwe dikirin vedigerîne Şîşanê. Ajansa Sûriye ya Fermî, SANA, mirina nivîskarê bi nav û deng Henne Mîna radigihîne ku temenê wî 94 sal hebûn. Almanya bawer dike ku ti fayde ji nûveavakirina Sûriyê tune heta ku çareseriyeke siyasî bi kar were. Ji ber çav FM bi we re bûn ez Rohîn, bimînin bi xweşî.